Ez Zozan im, Zozan Seîd. Ev e 5-6 sal ez vî karî dikim û saet 3 şevê em ê li bêrê heta teqrîben saet êkê êk û nîvê em yê li bêrê. Rastî şolekê bi sebr e, keyfa me gelek pê tê. Roja em neyên jî kê bawer ke em jî xerîb dibin. Baş e, şolekê baş e, hem harîkariye bo mala me, eyalê me, sebrê me jî pê tê. Gelek xelkê gelekî ya berdaye vî nanî nanekî saxlem e, yê bê hevîr tirş e. Nanê dîrokê destî ye jî gelekî xweş e, ne wekî yê dî ye, yê firnan e. Em vê ranagehîn bawer ke nanê reş em çêdikin em vê ranagehîn, yê spî em çêdikin em vê ranagehîn. Hemî gava îzdîham e ser serê me û amil jî dikê min vê gavê nayên. Germ e, piçekî germ e, ev zehmet e, jinik neşên vî şûlî bikin, hemî jinik neşên. Ev şûle gelekî bi zehmet e, xas bî werzê werzê havînê. Gelekî germ e li ber sêla. Jinik nahê, bawer ke sêleka me betal e, nayê. Nanpêja me çû malê neşê şûl ke dûr germ e. Bes keyfa me gel e pê tê, rastî me haj germê nîne. Em vî şûlî dikin. Xwedê hêzê bide hemiya înşallah, Xwedê rizqê hemiya zêde ke. Rojane em 270 nana çêdikin. Mecmua reş û spî her duka. Teqrîben 120 tê reş em çêdikin. 130 yê spî em çêdikin. Mecmua wa bite 270 girik. Spêdê em tên saet 3 şevê, em tên çarê dest avêne şûlî heta saet êkê êk û nîvê yallah xilas bit. Û hindek cara em dikene 300 jî teleb yê dûrka bû me tên yê taziya hindek cara 500 dûrka 600 dûrka her sêhlek çêdiket. Teqrîben 2000 dûrka 3000 dûrka em çêdikin. Gelek rexbeta xelkê ya li ser nanekê saxlem û yê paqij destê nanpê jî zîrek çi pê nebêt. Dergehê bijûyî jiyana me ye bawer ke yanî hindek cara heke em harîkariya zalamê xwe ke nekin neşên. Êk car ev ê feqîra hindek ka bê ratib wela ratib jî wisan in. Bes ev e pitir bû me dergehe bû harîkariya eyalêt me mala me. Me bi xwe, em bi xwe nabêjîne zalamê xwe ka para, me bi xwe pareyê tey. Çi car em nabêjîne hema zalamê me tiştek bû me înan, înan ne înan, em nabêjînê me bi xwe karê xwe yê hey. Me parê xwe yê dahatê me, harîkariye digel zalamê me, heta em eyalê xwe pê bi rê ve dibein. Gelek baş e, elhemdullah. Di dumahîk axiftin ya varê ye.